û delal, em careke din bi we re em xelekeke nû ji bernameya Jîngeha Me li ser ekranê Rojava TV. Temaşevanê hêja îro xeleka me taybet e li ser şewitandina daristana û û pûş û zada. Ev şewitandin gelek cara çêdibin. Carna jê ji ber xwe jî dibêjin çêdibe yan jî hinek dibêjin ino mufteal yanî hinek çêdikin dixwazin bişewitînin. Ev şewitandin gelo ev şewitandin bandora wê heta kîjan astê li cew dibe, li axê dibe, li turbê dibe û çiqasî bandorê jî li kurmkê di binê erdê dikin yan jî ew gêrkên di nav wan erda de dikin. Belê temaşevanên hêja. Em dibînin berî demekê nêzîk me dî li beravê li sahil gelek şînkayî û dar jî hatin şewitandin û çend roja jî ew agir berdewam kir û ne sekinî jî ne be sûro tenê jî lê çiqas çend sal jî wê bimînî ew şewitandin hanî wê bandorê ew tesîrê jî li vê erdê û li derdora bike heta li cew jî li baranê û wekî din jî. Em ê îro xeleka xwe bi guftûgo bikin, munaqeşe bikin bi endezyara me Diljîn Yûsif. Tu bi xêr hatî mamoste. Gelek spas mamoste. Xwe mamoste te endezyara çandiniyê, tu muhendîsa zîraiyê. Erê. Û xeleka me jî îro li ser şewata daristana heraq el gabat û el ğita el nebatî û turbeyê. Taban wek dibêje em lehca xwe bi zimanê xwe mihellî em dixwazin ku ev tesîra şewata dara yan jî şewata pûş li taban ji xwe li her tiştî dibe lê bêtirî xwe me demek nêzîk bû me dî li sahil ew dar şewitîn. Tedî cara me digotin me digot darê şîn naşewitandin bes me dîtin bileks. Û xeleka me jî li ser îro me got tesîra wê ya bandora agir li ser yan jî şewatê li ser daristana û û turbê û xîtayê nebatî û derê şîn tam. Dixwazin tê ji temaşevana re wek dibêjî şîrove bike bişerihîne dijwar zelal bike bî heta kîjan astê ev şewat Te'dê li erdê dike û li cew dike, kerem ke min mecalê bidim te. Niha destpêkê de dema ku em dibihîsin daristan dişewitin, yekem em pê difikirin dar in tê şewitandin doma derdikevin. Lê pirsgirêkê herî mezin bin erdê de çêdibin ji ber ku ew cihê ku li bin erdê dişewitê bandora wê ser ciyanê, ser axê, ser nebatata gelek heye. Niha bandor ser axê ya yekem tedehur turbe bi erebî dibêjin. Ji ber ku şînatî dişewite û ev ax dema ku şînatiya wê dişewite wexta bayê yan baranê tê gelgî sivige dibe û tişta ser erd bi baranê re diçe. Yanî cihê ku nebatat tê de ciyan dibe. Ya di duê tesîra bandora wê ser taybetmendiya axê heye. Şewat dihêle taybetmendiya fîzyayî ya axê û ya kîmawî bê guherandin. Ya kîmawî ji ber ku dihêle mada edwî bê şewitandin û kaînatê hey tê de pê şewitandin û ev dihêle Tiştê xîzaiyetê no şînatî ji axê dibe hemî bişewtin û şînatî nema derdikeve. Û bandora wê ser taybetmendiya axê ya fîzyayê ji ber ku dihêle erd hişk bibe û em mustelehekî bi erebî dibêjin no bunyeta Erdê tê guhorandin. Mesamiyeta wê yanî cihê av tê de lazim e tê de bê cemandin ew cih namîne. Ji ber şewatê. Ji ber şewatê. Tamam e. Yani ana ez kam jî an hejme wê de kî hewayê te dî cihek wilo şewitandine. Niha ew cihe wek tu bêjî av inu Av tê de nema tê de disekine. Nema sekine. Cihek şewitandin. Ana çi metrokê du cihî şewitandin dar şewitandin. Yani mesamiya wê ya avê xira dike. Belê. Û tesîratê wê ser enasirê xîzaî jî hene. Ji ber ku şewat dihêle ev made edwî bê şewitandin. Wexta made edwî tê şewitandin meneha anasirê me yê xîzayê jî tê şewitandin wî ge nîtrojîn e wî ge fosfor û ev her du unsur gelkî muhim in ji nebata de re heta mezin bin û şîn bibin. Û tesîratê wê ser kaînat heyê deqîq hene yanî wî ge em bêjin kurmigê axê de dijî. Em ê zalim mamoste em ê xal bi xal bênê yanî em dixwazin berê her tiştî yanî em dixwazin gi meselen te dî şewat wek te berî ana kerem kir gelek selbiyatê wê hene yani he îcabiyatê tune selbiyatê hene ji ber ku dera agir gi bigê dişewitînê xera dike erdê ji wê yanî ew çika wê derdixe xera dike yani ew li kêleka min ji hewa darek hewa li wê dekê şewitî mesela yani ew ew cihê şewitî tew tew yanî Nemaşîn. Nemaşîn tê wek berî a jê bur dijî mesela cih key axe li wê dekê jî ew şewat kirin cê darê ew jî nema lêşîn tê. Gelek me dixwest gelek tişt hene mamoste. Yek jê heta heta xesa wek te got xesaisê wî fîzyayî bi xwe jî yanî Tê guherandin. Temamen. Ê mamoste me dixwest ez tişkî jî bêjim niha guhertina Ew te dît bê texîr xesais turbê. Gelo te ji temaşevana re bi şîrove bikira yan jî te bişerihanda ji wan re ino ka ev çilo ev tê guhertin, sedema wê çi yê, ji bo çi yê, çi qasî dimîne? Yani ana gelek hene wek em dizanin herêma me, mentiqa me, mentiqak zîraî, piştî rajin genimiyê xwe Taban dişewitînin. Çima tu dişewitînin dibê baş. Em xwe jî zanin ino ne baş ji ber ew hemşê tê de tê şewitandin telef dibe tu bala xwe tê tesîrek wê heye bandorek wê lê. Dikaribe ji ber ev texîr sîfata turbê evara ji çi çê dibe wek me got bandora wê tesîra wê çiqasî dibîne heta kengî wê wilo bi meselen Mesela em tiştekî biewidîn ji dêlva wê mesela ka ev tirbiha şewitandin em çi têxin şûnê veger wek berê wele elmuhim yani gelek tişt hene temaşevan dixwazin zanibin vî emûrê hanî yani berçav bikin wê baş be. Gelê. Niha destpêkê de dema ku em erdê xwe dişewitînin Madda udwî hemî tê şewitandin. Ev madda udwî gelkî muhim e ji nebatata re. Ji ber ku nebatat enasirê xwe ne mubaşer ji axê dibin. Lazim e bê helilandin, bibe madegî muyeser yan unsurgî muyeser heta ev nebatat îstîfade jê bike. Dema ku em dişewitînin hemî dibe remad. Ev rema tebeqekî ser axê çêdike, tebeqekî nahêlê mesamiya wê yanî mesamiya hewayê, mesamiya avê îdî. Yani divê bi fasilik di navbera axê û jor de. A. Temamen. Yanî îdî tenefusa. A. Tenefusa wê namîne ya axê. Ji ber hosa îhtîmala berhema wê kêm bi salan. Netayicê kêm e. Teqrîben çend sala dimîn ev netayîc bo kêm dimîne ev berhemana kêm dimîne mamoste? Niha ev vedigerê gorî şedeta şewatê yan kesafeta wê yan meqsûd e an ne meqsûd e bi Pîlanên zanyarî hatiye çêkirin lê ema eşwaiyet hatiye çêkirin. Wegî eş. Erê ev ê jî hemê şîrove bikin ana a ku te got eşwaî jî û a bi zanebûn jî ew ê tê ji me re ser wê jî bisekinin ji bo temaşevan zanibin ka bê evaya çi çê dibe. Niha gelek sal yanî teqrîben sê sal rahe ji axê re divê heta êdî vegerê întacek besît bide. Ji ber ku wî em dizanin dema ku şewat çêdibe çênabe em yanî xeyr musteheb e em çandiniyê çêkin. Lazim e em îstîrahe bidin ji ber ev nîzama xwezayî li halê xwe xwe mualeje bike. Erê bes mamoste niha min ana berî ana te got te dî te got yek tiştên heye eşwayî hene û tiştên hene bi plan yanî bi muxetet û mifteal wek tu dibêjî tê hene. Tey berî ke em bên vê Mana îxtiyarê me wî genmî radijênê wê pûşî ew ew dişewitînê. Ev yek jî yanî ew ya mesela ew taban awî ew ew tişê ku dibêj nezanbûn dibe. Me dixwest pişkekî li ser vêna biaxe ji bo temaşevan zanibin eno ew pirêzeha neşewitînin yan jî ew daran yan jî Tu rêja me bên xalê cihê ku anha tên seyrana dişewitê me bên wê jî û ew jî bandora wê kerem kir. Bi rastî ez bi hêvî me muzare jî bi me re alîkar bê ji ber efkarê xwe bixeyrêne ji ber ku gelek zehmet e efkarê me yê berê em bixeyrênin bi rastî. Beşewat tesîra wê selbî heye. Lê çima mubaşer nabîne ev tesîra tê ser axê çêdibe ji ber ku sala duyem bori dihêle yanî naçîne. Bêje ya piştî wê çînê dibêje wila berhema wê baş zêde ye. Netacê kêm bûn. Bêje Ji ber wilo yanî no ev karê xwe naxêne. Bi rastî em zehmet dibînin ji vê alî dibînin. Ji ber ku dema ku tu nesîhe bide ya natibqînin. Û ev vedigere ji ber ku çanda me ev e yanî ino em elimîne adet û teqalîdê yanî ino wîga bê xwe bapîrê xwe ez ê biçînim û. Êdî temam bes zanist pêş kestî dibêjin ino şewata şewat bi giştî Yanî tişta xera dike, ne ava dike. Lazim hinekî jî miro piçkekî. Erê rast e. E tu çi tu çi şîretê li wan dikî? Ev ev cotyarê me, ev palevanê me yan jî felah ê muzara tu çi jê dibêjî ki heta ku karibe bes vêna bişewitîne û ji dêrva vê şewatê mesela terîqak din û heta dikaribe no tiştê ku ew pirêzê dimîne di bin wê erdê de yan jî dikaribe ji war şîrove bike baş mamoste yani ez bi xwe jî nizanim dehê cara me dixeleka digotî heta ji we bê neşewitîn û em dibînin ca dî nefsa emeliyeyî. Erê ez bi hêvî me em Fewaidê wê. Em îstîfade Fewaidê wê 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 qewa qirşka wî pûşî di erdê de ji dêrva şewatê meselen. Em dikarin ji wa qirşka no xwarinê ji pez re çêkin. Yanî wîga Fewaidê madî û manewî. A xeltata em çêkin. Yekê îstîfade jê dike hêlîna mirîşka meselen em pê çêkin. Te dît hinek hene xaniya pê lê dikin. Yanî em dikarin wexta bidin hev û em dikarin ji xwe re bifiroşin bi resmalik yanî. Ewa nahiya madî tu dibêjî. Tu fêm kî? Bes em ji em ji nahiya emelî dibêjin. Tu fêm kî walê pratîk em dibêjin. Ji ber em em ew yanî gelka min dîtî muhendisa endezyara gotiye Ew pûşê han di cihê xwe dibimîne baş e meselen pez jê sûdê dikire ew pezê gotê meselen te dî wek divê bişkule tiştê yanî ew tiştê ku pez lê dikeve ew di wek sema dike yanî ew meselen yanî gelek şey meselen berê digotin ji dêrve hûn sema dibikin digot zibil bikin ê bi kum pez wê çaxê dihat bi keriya bi 500 serî 600 serî dihat lê datanî te dî ew sal erd raz dikir dihatin destpêka Payîzî dihatin kelvetor ya har û ya dîs lê dixistin û yanî bi rastî erê wek dibêjî baranê wê çaxê pirtir bû întacê berhemê întacê wê çaxê pirtir bû lê tiştin ew şewacî kêm bû ne wek anayê. Erê me dixwest îca hûn bi riya xwe di riya zanistê faîdê fewaidê vêna ev in yanî wek dibêjin mesawi û mehasinê vê şewatê ev in tiştê baş ev in tiştê nebaş ev in. Em dikarin heta hîraseta emîq çêkin. Ew ew tişta ser erd ê Yani wexta bê qulbandina. Tamam. Yani ji qewla wexta kelvetorkî ya dîskek ya harokî lêxin bera hinekî daxin ji bo ew erda a xaneh derkeve ji. A. û ê tehellul tê de çêbite axê de. Ê dîsa nebatatê me ê îstîfade jê bigene. Û wî te jî gotî eno wexta pez jî dikeve nêv erdê de û jê dixwe semad jî dide. Em dikarin dîsa wexta em bêjin em ê biçînin dêla em bişewtînin em ê dîsa hêro lê de ne yan yanî hîrasê emîqa em dibêjin. Hîrasê emîqa ê îstîfade jê bike. Yanî nebatat bêhtir ê xîzaiyatê xwe jê bote. Yanî palebûnek baş lê bikin. Temamen. Be min dixwest tiştekî din mamosta ji te re bêjim. Me digot niha evaya me digot ji aliyê pûş û ji aliyê zadav û tê şewitandin. Lê em ê îca herin cihekî din em ê henê cihê cihê ku ca xabe bi dar be. Ana mesela amara vedekin ha em li Swêdî kêne. Tamam? Ana ev xelek li Swêdî kê tê pêşkêşkirin. Em dibînin gelek dar hatine rakirin. Hal pêşiya me belkî bi deha dar hatine birandin. Ji bilî birandinê jî şewitî hatine şewitandin jî. Û ji bilî şewitan darê şewitandinê heta erd bi xwe jî kolanê û ev ê got kesê tê seyrana û erd jî bi xwe şewitandin. Yanî pirsgirêka û a çara ji xwe ji qilêrê jî tu nikare ne li piş me û ne li pêşiya me. Yanî ev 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 giş pirsgirêk in. Baş e, em ez dixwazim bêm alîkî din. Hev kesê ku tên seyranê, me cara din jî li cem Şeref jî dî, hatine seyranê, xwarina xwe çê dikin, li kêleka darê agir dadan. Yani heta me xwe jî got, min got ana ev agirê te bavê darê wê pirsgirêkekê çêk wê hevdu bikişîne. Heta ku hinekî wek dibêjî virdanî ew menqela wî bû. Ca ê got na meselen erd kolayî. Ê wek tu dibêjî ev ka ev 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 pirsgê wê çilo bibe, çawa be, heta kengî wê ev dar bên şewitandin yan bên birîn. Em dixwazin bi giştî tu wilo ji me re şîrove bikî ji temaşevanan. Destpêkê de lazim e hemlatê teweyê bê çêkirin. Îhtîmal e meselan qilet we'y we ino we dikin. Yan tesîratê wê nizanin. Bi rastî bandora wê ser bîa gelek hê. Xîta nebatî namîne. Bêhtir erd wexta leyî ra dibe erd ê bi xwe re çi mewadê baş yanî ê bi xwe re bo te. Û teğeyyurat munaxiyê wî game dibînin îsal cefaf rexme bilind bû û baran tune bû bi rastî. Ev hemî tesîratê heraiq in, tesîratê ev xazatê hamidî yê ku derdikeve ezmana wî ge xaz oksîdil kibrîta, xaz ewelil kerbona û xeyrê hosa enasirê seqil yê ku dikeve axê de jî tesîratê wê gelgî hene. Ser tenduristiya merov wîga ansir zeng û resas, kobalt, kadmiyum. Wîga em dibînin heta wexta em rin aliya tenduristî seretanat gelkî întîşar bûye mantiqa me de. Ev hemî vedigere ji ber ku qilet we'î rex milet hene bi rastî. Ez bi hêvî me ino hemlata em ê bi hemlata hêl bikene û bil îdafê lazim e derabê bîî hebin. Ji ber ku wekî ez derketime rihlegî ez bîa bidarênim çênabe. Ma ev xwezaya xweş wexta ez derdikevim seyranê lazim e ez hayê jê bimînim jî. Ji ber ku yanî cihên siyah lazim e em hay jî bimînin û xwezayiyê me hemiya ye yanî ne mesûliyeta şexsek tune ye. Lazim e merov hemî alîkar be bi yek re. Belê niha te got dere bîîyê meselen çilo parçeya jîngehî yanî çilo meselen dere bîîyê çi terîqê re di riya meselen Belediyê rê yan jî riya bîa rê yan jî çilo mesela wek çi terîqe? Niha li li belediya de ez dibêjim qismek ya bîa hê hatiye felandin. Ew dikarin ser bisekinin. Mesela şewata dara yê ku mifteil bizanin kî ye darî begî lê bidin. Yê ku qirêjê tavêje. Darîbe ji ber ku darîbe tune be bi rastî îltîzam jî nabe. Yani riya darîbe hebî yan îltîzamê? Yani riya darîbe îltîzamê jî çê bide. Tey baş mamoste mana ew kesê ku tê û bêtirî xwe nav dawa paqijiyê dike divê paqij bidê paqij tey baş e tu tê tu paqij bik. Erê ev em Yani tew'iyê mesela çi jêr dê ma tew'iyê çi jêr dê yani çilo merov mesela ba em hat em jî van ha li Swêdî kên û li nav dara û pêşkêşvaniyê dikin. Baş e em jî qilêra li cibe jî hebe me têxin tiştê kîsê xwe de û em ê bi xwe re bibin û hawiyê jî hene. Bes me dîtin yani heta hawiyê jî bi xwe xistine avê de. Ê biya yani wê mesela wê daraib çê bikin yan jî mesela ev divê divê wekî şi min e divê wekî li cem mirova li cem insana hebe û bi her kûdekê divê paqijiyê bike. Rast. Yani me cara dî jî got xeleka dî jî berî ana jî me got me got dibistana jî yan jî komîna de yan jî mesela Li ser asta malê jî yek paqijî baş yanî. Mamoste te dî wek dibêjî tê gotin ena şewatê de ew gelkî ew enasirê wê xîzayî winda dibin di şewatê de. Wek çi ne? Wê çilo bê çareserkirin, hilûlkirin. Dema ku ax dişewite te dît em dîsa dibêjin em gelkî behsa mada edwî dikin leno ew esas enasirê xîzayî ye. Erê mamoste mada edwî wek çi ne? Yani bi temaşe me biraz zanibî mewadê edwî çi ne? Mewadê edwî ew meselen ev pelên dara ketin erdê hate dinya germ bî hate helilandin ev dibi mada edwî bi ser erdê. Mesela axsana Ev qetên Ev qirşik. Ev qirşikane. Semadê. Wek em bêjin zibêl yani muxelefatê heywanî. Ev qenînî avê plastîk, ev kîs meselen. Ev dema ku dixemire anasirê xîzaî de turbê. Na wexta dihelile anasirê xîzaî de turbê. Ev anasirê xîzaî wîge azot in, wîge fosfor in, wîge kalsiyum ev yanî mewadê herî muhim ji nebata de. Dema ku şewat çêdibe ev made edwî ewel tişt tê şewitandin. Wexta tê şewitandin anasirê me yê xîzaî jî pê re diçê. Vêja hulûla vê tiştê çi heye çi ye? Lazim e remad ewel şî em rakin. Pijra hîrasê bê çêkirin. Hîrasê emîq ne sethiyê. Ji ber em em ev axa mirî em danin yanî bi umq emaqê kûr de. Û piştre lazim e em mualecê esmîda dûyê jê re danin. Esmîde kîmawî bes xeyr yanî lazim e gelkî kêm we ji ber tesîratê wê ne selbî we ser axê. Bes mamoste niha wek xabek wek daristanê wek vêna ka wê çilo cêha şewitandî wê çilo wê kî bê meselen raje û tişê şewitî paqij bike key çilo çê meselen xabeyî ev xabeyî. Grûpa te ê bê çêkirine. Ew xwe yufedel piştî şewata xaba te bima ino mesahatê mezin in. Em bihêlin bî ew xwe xwe bialijêne. Yanî em destê xwe nedengê, ne çandinê bikin ne tiştek. Ji ber çi ê nebatatê kovî ê derkevin ew bêhtir muqawim in ji va yanî zirûfê nuh yî ku li wê dê hate çêkirin. Yanî qeza te cê ku lê şewitî mesela wek mesela ana berî çi fetrakê demekê me dît ew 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 mesahatê mezin ew bênderê mezin ji şînkayê hate şewitandin. Baş e. Wê gelo ew meselen ew ew dibêjî cihê berpirsyar, mesûl wê hinir vir herin dara biçinin wê dekê ya yê bihêlin wek dibêjin et-tewekkul wele çilo? Yani غير مستحب çandin xasa bil weqt rahin. Yani lazim em sê sala jîngehê bihêlin reheta xwe bibe. Ji ber wê me gotiye nebatatê berî yê kovî derkeve ew xwe dîfaa xwe bike, ew xwe xwe nuh ke. Ma yê xwe nuh bike gelo? Ma bi îtîbar şewitê gelo ew şewat li jor dimînê yan jî tesîrê digînê qurma? Ev vedigerê gorî dereceta heraretê û kesafeta wê. Bes tişta mesela me dîtî li sahil û wa ekîd tehdaya wê li qurim heye. Vêja îhtîmala grûbat bê çêkirin cihê şewatê yanî her grûpkî mesûl we ser paqijkirina û cihe. Û bes ino em bihewlin qedir musteta çandin zî zî de nebelşin pê. Nebe dest pê nekin. Baş e tiştekî din. Niha ew darê ew sinober. Gelka digot no mesela me dî agir li virê piştî wê bise kîlometrekê ya jî 200 metre ya 500 metre din me dî li wir jî agir vê dikeve. Gelo Ji wê ew ew tiştin hene dipekin, ji wan dara dipekin, ew dişewitînin. Ev yanî xuyayî mesela yanî ev ne nabe meqsûd ev e yanî ne ji qazî bike bes lê dipekin cihê ku agir dipekin cihê dijî şewitî. Ji ber wilo me dî gelek cara li ciha firet bû. Ev tiştekî wilo jî gelo heye di xwezayê de tebîe de. Erê rast e. Hinek Yan gelek gelek nebatatê me yê hîra jî xezatê teyar tê de hene. Û sero yek ji wa ye. Yanî terkîba Û sero jî pirtir in. E. Terkîba wê yê kîmawî xezatê teyar gelek tê de hene dema ku herareta bilind Didê yê vêja dipeke û wî benzîn e yanî xaz no dihêle agir bêhtir jî Yani zêdetir zêdetir ji ber wilo buqa agir ew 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 zêdetir bû yani ji ber tiştekî wilo zêdetir hebû. Baş mamoste niha tiştekî din diyam. Çi berî ji berî de gor me wilo fêm kirî eno tiştê şîn naşewit. Tiştekî wilo heye bes me digot ê eşterê dişewitê. Ê şîn lazim e bi yani wek dibêjin yani hîn şillayî. Ê çima bêtirî xwe dişewitî me dî bal bêtir agir lê dire. Rast e. Çima? Ev jî vedigere terkîba wê kîmawî no hinek hene ziyût ratinciyê tê de hene, xazat tê de ne. Dema ku heraret bilind dibe ew jî yanî agir tê de çêdibe. Û xebata da darên muemer tê de hene yanî emrê wa gelgî mezin e. Erê var pişme jî hene, va darên baş li pişme jî mezin hene. Rast e. Ê vêje tesîra agirê bêhtir ser wa hebe. Ew di hêlê yê dî jî pê re bişewtin. Û tevî şînkayî jî. Wekî gelek agir bilind bî ê bişewtin. Ha ha. Ê baş e. Û me dît di cara di wî agirê yanî ana tu dibînî bala xwe bidî carna danin çi erê tê şewdanin bes tu dibînî şaxin carna di binîr derdikevin. Piştî salkê ya mehkê ya du meha ya sê meha te dibînî carna jê gelo ev jî tiştekî normal e adî tebîî ye wala Ev em dibêjin xilfat. Ev her dema ku qurim gelgî mezin bê ê ji bin de cizûr ê xwe nuhkê. Ê qurmên dî çêbite. Ev ala fikra em jê eqlama jê dibin û em nebatil um em dihêlin û ew em dikin yanî darik nuh çê dikin. A vêja yanî wexta dar tê şewitandin û em dev jê jî berden Dar namirê. Yani ê ew xwe ê Xwe xwe nû dike. Xwe xwe nû dike. Erê rast e. Yani baş. Berê mamoste ji xwe me bi tirî xwe rûniştî qedand. Em hinekî karin ji xwe roja wilo bimeşin di nav dara de û li kêleka vê avê jî wê baş be. Tamam. Ka berê temaşevanên me ja em karibin ji xwe re hinekî bimeş kerem ke em bimeşin ji xwe re. Belê mamoste, ji xwe me xwe qulupan ser avê ji xwe kaniyê. Kêleka me kaniyê li pişt me dar e, li kêleka me dar e. Dengê avê baş berê digotin hefîful miyahê xerîrul eşcar ne wilo. Mamoste bandora agir. Tezî van berî ana go bandora agir li ser axê çi ye, bandora agir li cew çi ye, bandora agir li her derê. Lê bandora agir li avê. Kaca em dixwaze wê jî vatspar av em ser kanê û kanî bin me re kerem kir. Wexta ew qirêja agir digî avê av jî dibi qirêj dilewite û gelek xesasê wê yê yê jiyanî xira dibe. Û ew lawrên avê yê ku tê de dieyşe ew jî tesîr lê dibe û dihêle bimire. Vêja wexta dimirin ê rexma inqîrad bil kaînat el maîyê çêbe. Bi rastî tesîra wê ser lawirên çandiniyê jî hene wî em bêjin çêlek, Pez dema ku tên ser avê av vedixwan û ew av qirêja agir tê de be ê tesîrê li tenduristiya wa jî bibe. Îhtîmale nexweşî çêbe, îhtîmale bimirin. Ew wekî em vegerin ser şewata darestanan jî li daristanan gelek lawirên kovî tê de ciyan dikin. Ew Ew şewat tesîrê li lawirên kovî jî dibe. Dihêle inqîrad bi gelek enwaa re çêbe. Tamam. Niha wek tu zanî jixwe niha li ser avê ne jî û li kêleka me dar jî. Tu bînî çiqasî qurmê darê giyayê avê. Yanî li wê dekê jî û va li kêleka me jî. Ana wek şewatê mamoste. Niha wek vê darê bê şewitandin û evaya li ser avê wê ti Tesîra şewatê li wê darê hebe bi îtîbar şil e yan jî na? Zor ve ê vê şewitandine lê qurmê wê tesîr lê nabe. Lê na mana tu ê bê çi ji ber ku ew wek niha ew de erê kevnar jî bilind bûyî jî bes. Bes hişk e mamoste yanî çaxê wê hişk e. Erê şaxê hişk in bes kêleke êr derdikeve bi îtîbar eno qurmê yê giyane avê. Rast e. Belê. Mamoste niha li daristana. Li gelek daristana, ana li vê daristana hanê em niha li Swêdîkê li ser çemê wê, li ser kaniyê wê, li bin darê wê. Niha li cihekî din bi vî hawî gog agir pêk hat. Mînak em dibêjin wê çiqas bandor yan tesîr li li vê kaniyê bike û li va darê li derdora wê bike. Te jî ne ana darê ku dişewitin jêr jêr û jorî çiyan. Ew ê jorî çiya av nake wa. Tu bi îtîbar ji gel ev ê ku nêzîkî avê yani çi ferq di navbera çi cudabûn di navbera ê ku nêz bi ser avê û ê bilindbûna avê yê û wek dibêjin yani ka tê çi ye. Dikare bi şîrove bike ji temaşevana rûyê baş. Bandora yê ku ser avê ê kêmtir be ji ber ku yanî dema ku îtfaî bê ê bilehqin wê bitefênin. Lê te dît wexta li çiya em îtfaî nalehqin. Nalehqin heta teyare bi xwe jî yanî îstimal dibin belê. Rast e. Û çi li ser çiya dar nêzîkî hev in bihtir. Niha ya me ev biqekî biçûk e dar tê dana. Me got yanî ve. A vêje yekê dikare tehekum pê bike lê her hêjmara daran zêdetir be her bandora wê bihtir be. Erê bes ê gol li ser avê wek ê jorê. Ne lê bo hev in. Ne wek. Ne lê bo hev in. Ji ber ku ev rutûbet tê de bêhtir e. Aha. Û bi agir vê de jî wek jî çiqasî gil nêzîkî avê bi nêzîkî çema bê agir lê hilor jî nake. Ew ê bisekin te yanî cuda ê bisekin te. Wê cî dê bisekin. Ji xwe em karibin îca em ji xwe re herin nav daran aliyê wî alî wê baş be. Belê temaşevanê hêja em ji xwe re bimeşin wê baş be. Kerem kir. Em derbasî wî alî bin mamoste. Mamoste me got bandora şewitandinê li her derê me got. Lê a herî girîng em dixwazin bandora ev agirê ku ji Qazîfka ve tê şewitandin yanî ev agirê ku vê dixin bi daristana bi xabata re. Dixwazin hûn hinekî vêna ji me re şîrove bikin? Hinek siyasetê xabata û îdara yanî ne wek ji îdara wê ew dihêlin şewat çêbe. Ji ber ji nebatatê telif xilas bin yê ku bi Bi emr mezin û tesîratê wê bi konser jîngehê hene û hinek afatê zîraî û nexweşî jî ji ber texelusê ji wan bikin ji ber wilo şewatê çêdikin û û ji ber Bihêlin enwaên nuh yî ku vî xwe zêde ken ji dara, ji şînatî, ji ber hosa yanî di şewatê çê dikin ji ber texelusê ji enwaên mueyen bikin û enwaên nuh pê çêkirin. Teban ev hemî bîkûn bi xwe te medrûsî ne û şideta heraîq hesiban ne. û yanî dizanin kengê lazim e berdengê kengê ê xilas bide û çi emaken yanî lazim e berdengê. Belê. Erê bes şewitandina ji qezî bikeve. Te got te got te dî siyasetin wî hene. Niha ez yanî sedem çî sebeba wê çî ku wilo dikim mesela ji bo çi mesela şewitîn va xabata va daristana. Ji ber ev darana ne kêmî dehê sala û Gelek jiyan sal ji bo çi? Niha me got ino tesîratê wê bîkon ji ber ji hinek dar xilas bin bîkon ev dar nexweş in yan afatê wî tesîratê wî bandora wê ser cîngehê bêhtir hene. Ji ber cê xilas bin. Lê bîkon gorî pîlanên zanyarî yanî ne eşwaî tê şewtandin. Û û hinek wuqûdê heyewî jî ji ber kêm bi. Ev wuqûdê heyewî çê li xebata çê dibe ji ber tesaqutê pela ji ber exsana yanî terîqekî tebîî tê çêkirin. Ji ber hosa agir di ber dengê ji ber xeteriya agirê mezintir çênebe. Erê bes her gelek em zanin li gelek dewleta gava ku mesela gavê wa iş dibin daristanê wa iş dibin wa dara diqusînin. Wa dara diqusînin. Meselen hin îstîfada madî ji wan tedî miamilê wa hene. Wek mobîlya, wek mesela gelek umûr hene pê. Ême bêtirî xwe taban ême ew tiştê wilo dibêj li cem me tune lê ew ê ku hebe jî tê şewitandin. Ê min dixwest ez vê dekê çima mesela em sûdê fêdê jê nakin. Rast e. Ez jî ne bi şewatê re me bi rastî. Ji ber ku mentiqa me Nift ye jî. Yanî her domanê nift herdem derdikeve. Her yanî cewê me ne paqij e. Vêca wer tu jî agirê tu dara berdekê yanî ê bêhtir doman domanê. Û em hacet in yanî ana pêwîstiya me bêtirî bi dara û bi şînkayê heye. A rast e. Hilûlê wê wî ge te gotî yekê dikare îstîfade ji va dara bike. Lê ev yanî hin qewanîn hene. Lê teban tişta em dibînin ser erdê li waqe ne ino bi pîlanên zanyarî hatine çêkirin. Ev şewata tê çêkirin bi eşwaiyet tê çêkirin. Eywa. Ji ber hosa nema dikarin tehekumê pê bikin. Yani kesafeta wê mezin e. Temamen. Baş e na tiştekî din mamoste. Li vê dekê Darê ku bêtir li daristana tên çandin. Yani ê ku diçînin. Ana mînak em ê bêjin ev dara han e. Ev dara han. Ev dar ev wek hîracî ya musmir e tabii. Yani û ew meselen evaya ji ber xwe ve netîca avê yê tê şîn bûn yan jî bes xebat bi şeklekî am daristan bi şeklekî am wala bi giştî çilo ne? Niha hinek Darê wê dikê. Darên hene li halê xwe tê çandin wî ge dibêjin eşjar el-mewtin el-eslî û hinek hene bi felê insan tê çandin niha ev me yanî insan çandiye. Ev. Ne ne yê esl in. El daristan. Niha rexme li vê de hemî me çandine. Yanî merov insan insana çandî belê insan çandiye. Belê. El vê de ji kêleka me pê dike. Yanî ji xwe li kêleka min viya lê rakirine. Yê ku tabiîyan tê yanî li halê xwe derdikeve vê ku mewtina wê ya eslê ew der e yanî gabate. Vêca ya hîra jî bêhtir yanî mewtin li eslî ne. Li daristan da. Tamam. Tiştekî din niha dar ez bîn bêtirî xwe di nav kevra derdikevin. Çima? Yani bêtirî xwe li nav kevra de gelo ritûbet pir e ji erda rast wele çilo yî? Na. Mesamiyet. Niha wexta em tiştekî çînin de enwaê mesam lazim e erdê de mewcûd be. Mesamat hewaiyê ne yanî hewayê bigî cezir û mesamatê avê yanî lazim e rutûbeta axê ino munasib we ji vê darê re. Vêca nêv kevira de gelek tê şîn dibin, mezin dibin û spehî çê dibin ji ber ku Yani cizûr hewa disteyne. Erê ana li vê dekê bala xwe bide li vê dekê mesela li vê dekê li nav dara de li nav avê de kêl pişt wê avên li kêleka wê jî kevirin. Kevirin ji ber wilo ez dibêjim min dixwest yani em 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 baş bêtirî xwe bêtirî xwe mamoste gelek caran dîtî Yani hineka dar diçandin di ilma de û di qutîka de kevir dixistin wa de. Digot û tamam me nizanî vê terîqe çi baş û va me got. Tama niha tiştekî din niha gava got cihê ana wek vê gelo agir tesîrê lê dikî yan na? Bima eno kuç tê de gelek in tesîr ê gelgê xefîf wê ser wa. Ha yani ev jî ferq e. Ji ber ji bo temaşevan zanibin. Erê na na bera mirov zanibin. Ano erda rast şiklekê û cihê kevir şiklekê. Ji bo mirov zanibin. Ê me yani me xelega me li ser çî nû bandor tesîra agir li ser daristana. Ji ber lo ya gelek daristan hene tu dibînî kevirê reş in. Mesela li vê dekê va vê dekê kevir li vê dekê li pişt me kevir bes dar tê dişîn hatine. Ji xwe kameravan dibînin sewirînin. Bêtirî xwe. Tamam wexte got ev ev darana wek mirovahiyê de ya ji ber xwe dişîn hatine ê cih in. Na ekîd merov çandiye ji ber ku binêr em binêrin mêwe ne. Mêwe ne. Lê enayê mêwan jî tê de ne. Yani hinekê fêkîn û hinekê hîracî. Hinekê hîracî ne yani. Tamam. Xweyî insan çêkirin. Mamoste ana evana muarradin ji agirê şewata xurt re yan jî meselen yani ya dê şewat pir zêde bi heta bê şewitandin yan jî nehma wilo bi zû bi zû pê nakeve wele çilo ye? Bima eno av hê û kuç hê jî jî pê nakeve. Û cihê wê jî mamoste tu bilehzên dar û xwe qurmê wê ne nêzîkî hev in. Na. Dûr in. Tu qurmê dara jî dûrî hev in. Dûrî hev in vêje tesîra wê û av jî mewcûd e tesîr gelgî lê nabe. Na na me got heta bira li cihê bilind bî jî bes em ê me bêçim dê gawa tesîra barinora agir lê tune bê. Dar hene me got bandor lê nake. Hinek jî hene bandor. Hinek hene terkîba wê bikon gaz tê dane. Weke me gotî sinober û ser û behtir yanî tesîrê lê dike. Mamoste ji xwe em nêzîkî dawiya xelekê dibin. Me dixwest niha çi icraat wek dibê parastin heta ji me bê em karibin vê şînkaya xwe neşewitînin yan jî şewatik Zanbûn, zanebûn hat kirin. Mero çi kare bike ku mero zû vî agê vemî ji ber bandora wê gelkî gelek wek te kerem kir berî ana niha hemeh derê heye. Li avê heye, li erdê heye, li heta li cew heye. Ji wek sala îsal cefafê yanî tesê. Çi îhtîraz îhtîraziyatê wê ew icraatê wê wîqayê wek çi hûn wek muhendisê zîraî? Gerek em hay ji çexare Hevin. Dema ku em derketin seyrana em nehêlin fehmê xwe em bihêlin cihê daristana yanî û em em bibin sedema şewatê. Û dema ku şewat çêbî lazim e em em cida wîge metabat dibêjin metabat turabiyê bê çêkirin. Ji ber em nehêlin şewat imtîdad bê. Û lazim e her dem ferîqê me ya îtfa em deam bê û echîzê me yê îtfa weke tompêl mazot ji we re peyda kin av her dem cahiz bê ji ber ku yanî ey tiştê tari cida em bikarin yanî seytere ser bikin û em ke muhendisî zîraî em dihewlin qedre musteta tiştê eşabê mesela ne lazim em bi terîqekî kîmayî Kîmawî em jê xilas bin. Taban lazim e grûpat hebin ji ber xabata. Ji ber herdem mesela ser îtîla bim nebatat teqlîm bê çêkirin. Yani tiştên ne lazim em texelus jê bikin ji ber wexta şewat çêbî ino em bikarin seytere ser bikin. Bes bêtirî xwe mamoste em dixwazin ji temaşevana jî re diyar bikin û zelal jî bikin. Hûn hatin seyran ki wek cihekî we got berî ana jî li li Dêrûna Axê jî li Cem Şeref jî li Sival Swêdîkê jî li li Carûdiyê jî û li cihên ku em dirin lê seyrana em dibînin gelek caran li xelekê xwe lê çêkin yan jî lê digerin cihê fehmkirî yan jî ya dar li ber darê çêkin dişewitîn em hêvînin ku her yek jî ku agirê xwe bide cihkî bilind be yanî cihkî dûrî dara be û wê fehma xwe bitemirîn bi axê yan jî têxe miqilka xwe de wê avê jî bi avnê vemirînê li wê dekê nehêlin. Berê ji xwe mamoste em giyan dawiya xeleka xwe îro em spasiya te dikin ku tu bû mêvana me me te bi xwe westandî îro. Spas ji te re. Spas bo we jî û ez gelekî kêfxweş bûm bi we re. Em jî gelekî kêfxweş in. Spas bo programa we û spas bo kanala Rojava. Spas. Û saeta we xweş. Destê te jî sax be, spasiya te dikin. Berê temaşevanên hêja ji xwe bi me re bû Diljîn Yûsif endezyara çandiniyê. Hûn bimînin di xêr û xweşiyê de heta xelekek din êvar baş.